Silêman dema te xweş be, heta kîjan astê ev xebatên şaredariyê dibin bersiv ji bona kê gilî û gazinên xelkê? Dixwazin ji vê yekê jî te nas bikin. Heya serê salê riyên sereke wê werin ziftkirin kîjan in di nava Hesekê de? Bi taybetî ji ber ku tu vê mijarê ji nêz ve dişopîne û tu bi xweş Hesekê ye, em ji te nas bikin, kerem bik. Dem baş Aras, bi rastî jî em çûn ciyê ku serarskirina riya ku şaredariya Hesekê li nava navenda bajar bajarê Hesekê ku serarast dikin lê mixabin ji ber ku rewşa înterneta Arsêl gelekî xerab e me nikanîbû li wê derê zindî bidaya em ana derketin cem çerxeriya Sînaa em ê behsa serarastkirina riyên bajarê Hesekê bi rastî jî berê du sala û heta îro Şaredariya Hesekê gelekî kar û xebatên baş dikin ji bo kolanên bajarê Hesekê, ji bo riyên sereke ya bajarê Hesekê û dema dawî navenda bajarê Hesekê jî kete nav destê Şehredariya bajarê Hesekê ew jî kar û xebat zêdetir kir ser milê şehredariyê jî. Bi rastî jî ew kolan û ew tax belkî zêdetirî 20 salan jî nehatibûn sererastkirin û nehatibûn ziftkirin. Loma karekî pir mezin ket ser milê Şehredariya Hesekê her sal wek hûn dizanin jî li dawiya havînî de dest bi ziftkirin. Lê îsal Şehredariya Hesekê bi rastî jî ji dawiya buharê de dest pê kirî. Yanî hîna em neketine havînê jî dest bi sererastkirina riya kirî ji ber ku gelek rê dane pêşiya xwe dibêje heta dawiya salê ev rê hemê were sererastkirin. Destpêkê ew rê tê qaşkirin piştre jî tê îlackirin û tê ziftkirin. Ji bo agahiyên zêdetir ser vî ser vê mijarê ser ziftkirina riya li bajarê Hesekê Hevserokê Ofîsa Feniyê ya Şaredariya Bajarê Hesekê Fadil Ehmed bi me re ye. Bi rastî jî ew zêdetirî 30 salî di vî karî de ye. Karekî pir xebatekî pir dirêj di di feniyê de û karên şehredariya de qedandiyê. Ana jî di şaredariya Hesekê de ciyê xwe digirê li ser vê mijarê disekine. Em dixwazin behsa riyên Hesekê bikin. Bi rastî jî gilî û gazin gelek e. Hinek tax hene 30 40 sal nehatiye ziftkirin ya sererastkirin wek taxên Heyil Eskerî wek jêr dibêjin taxên eskerî li vê derê dowa jî bi dawî kir. Bi rastî jî ew tax zêdetirî 30 40 salî nehatibû ziftkirin. Anha we zift kir we binîsaziya wê jî çêkir. Qenatê wê jî we çêkirin. Li aliyekî din hûn anha dest bi ziftkirina riyên sereke ya bajarê Hesekê dikin. Em dixwazin behsa rewşê riyê Hesekê behs bikin. We îsal zû dest pê kirî. Çima we zû dest pê kirî? Gelek rê li pêşiya we ye. Meşrûên gelekî mezin li pêşiya we ye ji bo bajarê Hesekê. Destpêkê dema we xweş be. Silav û rêz ji bo qenata me yê Ronahî. Em jî wek şaredarî yanî li 21 heyva çara me dest bi karê xedemî kir di bajarê Hesekê de me zêde terkîz da ser her çar medaxilê bajar. Yanî wekî terqîatê ziftê wek mecbûr ziftê wek med yanî wek dehana munasîfata û ersîfe wek înara Ji ber vê yekê wek em zanin û ev bajar cîne heye wek ciyê merkeza bajar berê jêr digot murabba el emnî ev demek dirêj çêbûye tu karê xedemî tê nebûye. Ji ber vê yekê me di hundirê di merkeza bajar de me dest bi emalê ziftê kir. Yani yek jê ji milê terqîata û med yanî. Yani û bi nefs el-weqt li cem me em jî wek şaredarî yani wek ji bo me terkîz da karê bunya bunya tehtî yani wek karê emalê xedemî bin erdê ji fewatê meterî û ji şebekatê serf sehî. Ji bo li pişt wê em derkevin ser wecihê erdê. Yanî ji wek karê me yê xedemî di di bajarê Hesekî de jê termîma emalê beqaya û hecer mukeser û mecbûr ziftî. Ev kar jî ji îradatê şaredariyê, belediyê yanî wek bi tenfîz sifet emanê jê dibêje ne ji projeyê me yê êg 2025 in. Projeyê me yê 2025 demek nêzîk em ê elan bikin munaqese bi resmî fermî ew jî kemiyatê me di hundirê bajarê Hesekê de 19500 mitr mukab ji mecbûr ziftî yê dor 8000 mitr mukab hecer mukeserê û 7000 mitr mukab beqaye yê. Yanî û li cem me berê heftakî me elan munaqese çêkir di du projeyê me hebû ku wek sîstema nîzama kar berê em dest bi projeyê xwe yê 2025 bikin yek jê Projeyek jê ê Fewad Meterî ye di bajar de, di hundirê bajar de û di taxa de, di ehya de û projeyê din jî ê Serf Sehî. Me got em ê van proja bi acil em ê elan bikin, em ê dest pê bikin xilas bikin ji bo nake em dest bi karê xwe yê ê emalê turuq bikin ji Beqayê û ji Hecer Mukeser û ji emalê Ziftê. Qîmeta kuşufatê me teqdîrî ê Şaredariya Hesekê yanî ew mîzaniya muxesses Ji sala 2025 milyonek dolar Amerîkî ye. Ji bo kar û xebatê îsal ku were kirin ji bo vanê te got milyonek dolar Amerîkî ye. Mamoste bi rastî jî demê berê de gava rêkên sereke dihatin ziftkirin zû dişkest, zû xera dibû. Gelo sebeba wê çi bû? Ew mada MC Zero li gel we tune bû? Çi pirsgirêk bû ku ev rêkên sereke zû zû dişkestin? An hûn karin bibin bersiv? Bi rastî jî me gelek ev tişt dîtin. Yanî kar û xebatek tê kirin, mesrefek tê kirin, sala piştî wê jî dişikê yanî xera dibe. Ew sebeb çi ye? Sebeb jê em diwe di nahiya rewşa emnî de yanî wek bajarê Hesekê, Temîna mewadê metlûb carna bi mer nediemînîn. Yanî wek madda bîtomîn, madda esasî di ziftê de ew jê dibê madda lasîqe. Yanî îsal mewadê me nîzamîn in, mutabiq ji muwasefatê fennî re, şurûtê fennî re wê yanî çilo zifta me Wê mutabiq ji rûtê fenî rê serê serî sed. Ji bo taxên ku hûn ê îsal zift bikin. Ana taxa eskerî hat ziftkirin. Henda karaca beledî ya hundirê bajêr de ana kar û xebat tê de tê kirin. Şar'a me heta weqaş kiriye. Hinek şarihê dijî weqaş kirine. Em behsa van taxê sereke bikin ji bo em bêjin muşahidînê me jî me nas bikin ew taxê ku ew ê were çêkirin. Li cem me wek taxa eskeriyê me bi dawî kir. Hundirê hundirê sinae yanî jêr mentiqa sinaî ew jî em ê pêk ra yanî em ê pêk bînin em ê pê rabin em ê zil bikin. Dûrê ew kemiya cem me a ziftê em ê derkevin li taxa. Yanî ew kemiye li ku xelas bû em li wir sekinin. Bes yanî wek nîzama kar wek yanî wek bi şeklekî teqdîrî wê serê serî heftê ji bajar wê bixedimê serê serî heftê teqrîben. Bi rastî milyonek dolar gelekî mezin e. Hêviyên gel hene ku hemû pirsgirêkên xedimî yê bajarê Hesekê bi dawî bibe. Aliyekî dema havînê de zêde bûye ji ber ku Navenda bajêr jî ket destê we. Yanî hîna pirsgirêk hene bo fewhatê meterî û em bêjin qanûnên ser ew jî pirsgirêk in. Proje hene ku hûn va pirsgirêkana jî çareser bikin? Em jî wek şaredarî em amade ne, hazir in. Yanî çi karê xedemî êk ferz êk bi hacet bê em ê pêk bînin ji îradatê yanî ara nuha berê em dest bin bi projeyê xwe yê 2025 bikin. Yanî teqrîben dor 7000 metr muk'eb zift em me me pêk anî me nefizandiyê. Yanî ji îradatê şaredariyê wek tenfîz sifet emanê û dor 2000 metr muk'eb terqîat yanî teqrîben û dor yanî em karin wek behsa li karê beqaya û hecer mukeser jî em wê jî îdafe bikin ser teqrîben dor yanî giyaştî 400 hezar dolar ev jî îradatê belediyê Wek karekî bê ne ji muwazena 2025 a. Saet xweş û serkeftin ji bo we. Te spas dikim. Bi rastî Aras gorî mêvanê me got gelek kar û xebat tê kirin ji aliyê şehredariya Hesekê lê ji ber ku rewşa bajêr gelekî xerab û binsaziya wê gelekî xerab û gelekî şer li ser re derbas bûbû bi rastî jî navenda bajêr ne destê em bêjin Bajarê Hesekê de bû yan jî şehredariya bajarê Hesekê bû ew kar û xebatê tê kirin li ber çavan nexuyayê lê. Wek karmendên Şaredariya Hesekê kengî em tên em dibînin di nava liv û tevgerê de ne kar dikin. Lê wek min got ew kar û xebat li ber çava tim nexuyaye ji ber ku bajar mezin e û bi rastî jî em dîsa jî dubare dikin belkî mijara me ne bijara paqijiyê be lê wek Şaredariya Hesekê kîja wextê em diherin serdana wan dikin ev tîpîniyê ji me re dibêjin dibêjin gelên Hesekê bi me re ne alîkariyê di aliyê paqijiyê de loma hûn dibînin gelekî çop li bajar bela bûye û bi rastî jî îmkaniyê di nav destê belediyê de ya şaredariyê de gelekî qels e, gelekî jî hewldan heye ku hinekî alîkarî hinekî ew alavên nav destê wan de zêdetir bikin taybet ku ew erebê ku çopê di nava bajêr derdixin zêdetir bikin lê banga yekem ya em ban dikin û ya Şaredariya Hesekê ban dikin ku xelk û gelê me bi şaredariyê re bibe alîkariyê di mijara çopê de. Belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelek gelek spas ji bo te ji ber ku bi rastî jî îro mijara înternetê gelekî zehmet bû min nas kir yanî li cihê ku we dixwest hûn ji wir bidin weşanê cihê kar û xebatên şaredariyê bû lê mixabin weke her car Rewşa me û înternetê zehmet bû. Berhal saet xweş ji bona kê te û mêvanê te mala we ava ku hûn tevlî bernameyê îroj bûn û we ev agahî bi me re parve kirin. Gelek spas.